devoirs. Blanche neige, blanche neige, tout est radieux pour toi. Blanche neige de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche neige, blanche neige, jusqu'au jour. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bois lointain, tu as trouvé cette nain. Mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige. Ah, binêrin, bivirê zanyar. Tu mafdar î, nexwe di vira re derbas bûye. Hadê bilezînin, divê em vî bigirin. Bi xatirên we hevalo. Zanyar. Lê êdî pir dereng e. Zanyar, rabe ser xwe. Tu hîn jî bawer dikî ku dilê wî tune ye. Bi kêmanî bi qasî yê me ye. Fedyo ku xewar, em ê aniha çi bikin? Ax, ez nizanim. Ji bo destpêkê pêşî em perçeyekî ji dara wî bigirin. A vaye fîkrek tu yê bi kar bînî. Erê, ji bo bîranîna wî, bîranîna zanyar. Prensesa Pembo, min bi rastî jî xêvikî kir li hember te û zanyar wek ku hûn pir egoîst bin tevgeriyan. Heta kêfa bizinan jî qet tune ye. Îro dilopek şîr jî nedan. Pir xemgîn im. Pir normal e. Ev jî mîna me pir xemgîn in. Ne wisa? Zanyar! Zanyar me gelekî ji te hez dikir. Di rewşa wê de ti guhertin çênebû. Na hê jî wek berê ye. O na! Ah, tu yî xewar. Zanyar li ku ye? Li vir e. Di destê min de ye. Ha? Me bi perçeyê dara wî rûyê vê pirtûkê selihand. Bi vî hawî ruhê wî derbasî vê pirtûkê bû. Bi vî hawî ew ê tim bi me re be keçel. Bi me re be keçel. Tim bi me re be. Keçel! Zanyar! Zanyar! Aniha her du jî li vira radikevin. Prenses! Evana hemû ji rûyê vê ya dane. Ha? Bisekine keçel. Ji rûyê vê pirtûka kevn daye. Zanyar mir. Û bi kêrî tu tiştî nehat. Prensesa Pembo venegeriya jiyanê. Hemû tiştên li vira hatiye nivîsandin tewş in. Bisekine keçel meke, meke. Keçel ev pirtûk ya zanyar e. Divê ev pirtûk bê tunekirin. Heke ne ji vê bûya ev ê zanyar hîna jî li heyatê bûya. Zanyar dijî. Ey Xwedê! Zanyar dijî. Her bijî. Bijî zanyar. Ha? Ev çi ye? Ez ruhê zanyar im. Ew ê rûyê vê pirtûkê keçikê vegerîne jiyanê. Ez nûh bûm û zanyar bi ser ket. Heta ku ez carek din kevn bibim, ew ê Prensesa Pembo demek dirêj bijî. Encax ez heyatê bidime Prensesa Pembo, ew ê wêya têk bibe. Ha? Ha? Wedî çavê xwe veke. Prensesa Pembo. Ah, ez li ku me? Ji min re bibêjin çi qewimî? Çi qewimî? Çima hûn wisa li min dinêrin? Bijî prensesa Pembo bijî. Çima hûn ewqas kêfxweş in? Bêjin ji min re. Ah! Dostê min ê biçûk, çima ev şahî? Çi bû? Ji min re bêjin. Hûn çi dikin? Ma tu dijî? Belê. Çima te tiştekî wisa ji min pirsî? Ew çi xaş e, ez xeyala nabînim vê çaxê. Ma tu baş î? Ez dilşad im, niwaze me, Prenses Pembo Hûn ê hîna ji min re dijî. nebêjin çima hûn direqisin? Prensesa Pembo. Fermo hikin. Prensensa Pembo dijî, bersivê da min. Li min biborînin. Prensesa Pembo dijî. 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 Çima hûn hewqas şaşwaz in? Ma diviyabû ez nejîm? Belê, her tişt ketibû rêya xwe. Hecûc hemî dilşad bû. Rojê dikir ku di qotên çiya re biçe ava. Her tişt vegeriya berê. Ne mirovahî ne jî tiştekî din ne xema min e. Bi tenê divê ez ji Prensesa Pemboyê dê xilas bibim û ji bo vêya jî wê ew darikê bi seyr ji min re bibe alîkar. Abrakadabra, abrakadabra li ser navê hêza mirovatiyê. Darikê bi seyr her tiştê tu gihaştê bike kevir. Bila tu kes xwe li ber te negire. Çi heye, çi hebe, kî heye, kî hebe, çi tê li ber te bike kevir. Ha ha! Ji darikê bi sêr ti tiştê xilas nabe. Prensesa Pembo dora te ye. Gava ku bigihîje te, tu yê jî bibî kevir, tu dizanî? Başmîlkê, zûka ji min re darikê bi sêr bîne. Tu qet nikarî ji dest min bifilîtî Prensesa Pembo. Ez ê derkevim hember te û gava tu sêva min bixwî tu yê bimirî. Hadê êdî mezin bibe. Li ser navê xerabiyê mezin bibe. Kulîlk bide û fekiyên xwe bide. Mezin bibe êdî. Fekiyekî nevaze. Ma ayê pitika te çêbe? Ah. Ez ê tiştên xwarinê bidim te. Ah. Xeman nexwe. Hikin ew ê di nêz de were malê. Hûn kî ne? Merheba, ez jinikeke pîr im, sêvan difiroşim. Sêvan? Çi bû xanima piçik? Tu naxwazî ku sêvên min bistînî. Bi qasî çêrmê we birqoq, bi qasî lêvên we sor, sêvên min yên pir xweş hene. Ah! Gopalê bi sêr. Gopalê bi sêr. Ew belkî ev gopalê ciwaniyê bi sêr e. Hûn xwe baş his nakin? Na, na, wan sêvan çi xweşik in, mirov dixwaze wan bixwe. Bi rastî jî wisa ne. Lewra evana ne sêvê rêzê ne. Mixabin ez nikarim vana bistînim. Ez li malê bi tenê me û pereyên min jî tune ne. Qet ne girîng e keça min, tu pir xemgîn xuya dikî. Belkî ez wana diyariyî te bikim, tu yê hebekî bibişirî. Bi min bawer bike. Ji kerema xwe re yekî qebûl bikin, ew ê xemgîniya we derbas bibe here. Viya bigirin, sêv min sêvê dilşadiyê ne. We got sêvê dilşadiyê ne? Erê keça min, gava vana gîhaştin, min hemû hezkirina xwe da wan. Sedema wê sorbûna wê ev e. Ji kerema xwe re vê diyariya min ji dil qebûl bike. Ka bidin. Blanche-Neige.